Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 21ê heyva Remezanê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ku çardehê heyva Gulanê ya Ji sala 2020 a roja pêncşemê roja êvara înê li gundê Xelîla gelê temaşevana me xwesta me wilo çend heb hedîsên pêxember aleyhi selatu weselam em bi bîr bênin. Ew wilo dûvdirêj em nakin vê neqlê di derheqê hejêkirinê de. Yanî di vê dinyayê de însan Heş kê bikê bila heş kê nekê di wê derheqê de em ê çend hedîsê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam bêjin. Pêxemberê me dibêje ne bi kesê bawermend re bê ne bi kesê misilman re bê hevaltiyê neke. Lewra wexta ku tu bi însanekî xirab re, însanekî ku neyarê Îslamê ye, însanekî ku kafir e, yekî ateîst bê, yekî di elehiyê Îslamê de bê û tu hejêkirinê û dostaniyê, tu hevaltiyê tu pê re bikê îlla ew fikrê wî xeyrî Îslamî wê derbasî te jî bibe û tê jê tesîrê bibînî. Naxwe bi kesên bawermend re hevaltiyê bike, bi qenca re hevaltiyê bike. Bi pîsa re bi xirab ji însanê ji riya Xwedê derketî bar hevaltiyê neke. Û ne însanê teqwadar jî bê bila xwarina te nexwê. Yanî bila nanê te, xwarina te bi devê qenca bila herê. Bi devê xiraba bila neçê. Însanê ku gunehkar in, însanê ereqvexwar, însanê qumarbaz, însanê zinakar, faîzxwer, ji Xwedê netirs, tarîkselat, ku ne rojî digirê, ne li mêj dikê, bi ya Xweda nakê, bila Xwarina te bi devê wa ve neçê. Ji însanê teqwadar pê ve bila kes xwarina te nexwê, malê te nexwê. Naxwe ji vê hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam me fêm kir ku divê ku hevaltiya me bi qenca re bê. Dîsa Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê her şexs li ser dîn û baweriya hevalê xwe ye. Yanî hevalê wî li ser çî dîn û baweriyê bê, wextê ku tu jî pê re hevaltiyê bikê tu jî li ser dînê wî. Naxwe bila her kes ji we mêzênê ka gelo hûn bi kê re hevaltiyê û dostaniyê girê didin. Hevalê te yê qenc bê di riya Xwedê de bê tu jî qenc î. Hevalê te nê di riya Xwedê de bê elemetê ku tu jî ne di riya Xweda de yî. Di hedîseke din de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê şexs roja qiyametê bi kesê ku hejê bikê re. Kî hej kê bikê roja qiyametê ew ê bi ware heşr bibe ew ê bi ware bê. Dibê ku naxwe hejêkirina me bi muteqiya re bê, bi însanê salih û qenc re bê ji bo ku heşra me jî hevaltiya me jî di axiretê de bi ware bê. Dîsa hineka ji pêxember pirsî got ya Resûlê Xwedê got şexsek heye hej qewmekî, hej komelekê, hej komekî însan dike lê ji birî naçê nav wa. Erê hej wa dike jî lê qet naçê nav wa ma çawa ye? Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bersiv da got kî hej kê bike î bi ware ye. Yanî piştî got dilê te bi wan kesa re bê her çiqa têkiliya te bi ware nebê tu neçê nav wa jî Dîsa tu hevalê wa tê hesabî. A qenc bin tu jî hevalê wê qenciya wa yî. A xirab bin tu jî hevalê wê xirabiya wa yî. Dîsa rojekê yekî arabî yekî koçer tê cem Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe ya Resûlê Xuda ma qiyamet kengî ya? Ew qiyamet wê kengî rabê? Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê re dibêje ma gelo te çi jê re amade kiriya, te çi jê re hazir kiriya? Yanî weke jê re bêje te ne çi ka wê qiyamet çi rojê kengî rabê ya muhîm ew e ka bê ma te çi ji wê qiyametê re hazir û amade kiriya? Hema qiyamet kengî rabê ew ya tu zanibê çi ye û tu nizanibê çi ya. Ka ya muhîm hema ha niha tê bimrê qiyameta te rabû. Qiyameta biçûk heye, qiyameta mezin heye. Qiyameta biçûk ama kî mir qiyameta wî dest pê dike. Wî di qiyameta mezin heta ku wî di dinya. Û êdî bi yek carê xira bibe. Ma te çi jê re hazir kiriya? Dibê wela min hejêkirina Xuda û Resûlê wî hazir kiriya. Yanî ez hej Xuda û Resûlê wî dikim. Êdî pêxemberê me jî got, Naxwe te hej kê bikê tu bi war î. Hejêkirin çi ye? Ne ew e ku em bi devê xwe bêjin wela ez hej pêxember dikim, hej Xwedê dikim. Divê ku yanî tişta ku Xuda û pêxember gotî tu pêk bênî, tu diriya wa de bimeşî. Ma Xwedê Teala nabêje di ayetekê de ya Muhammed ji wan re bibêje, Heger bira hûn hej Xuda dikin, li pey şopa min werin, wê Xwedê jî hej we bike. Naxwe hejêkirin nîşan û elemet û delîla wê çi ya? Ew e ku tu li pey şopa wî herê. Tu li pey şopa kê herê? Mana ku tu hej wî dikî. Tu li pey şopa însanê xirab herê, însanê ku neyarê Îslamê ne û kafir in, Îslamê ji xwe re dîn û nîzam qebûl nakin. Ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin bi navê demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê. Tu li pey şopa wan herê mana ku tu hej wa dikî. Tu li pey şopa Xweda û pêxember herê mana ku tu hej Xwedê pêxember dikî. Wî wî Arabî gotiye wela ya Resûlê Xwedê erê min zehf rojiyê sinet, limêjê sinet, Sedeqeyê sinet erê min nekirina, yanî ji ferzê xwe pê ve erê min tiştekî dî zêde nekiriya. Rojiya xwe ferz, limêjê xwe yê ferz, zikata xwe ferz min daya. Lê wekî dî îdî ê zêde min nekirina. Lê belê ez hej Xuda û Resûlê wî dikim. Îdî pêxemberê me got, Tu bi wan kesan rê got tu hej wa dikî. Dîsa ji pêxember hate pirsîn got zilamek heye hej qewmekî dike lê ji binî naçe nav wa. Ma çawa ye pêxemberê me dîsa bersiva wî daye gotiye kî heşkê bike roja qiyametê bi wan re ye. Naxwe gelî temaşevanê ka em hinekî ji xwe re bifikirin. Gelo îro em heşkê dikin. Van însanê ku ji riya Xuda derketine û her tim bêemriya Xuda dikin û di eleyê Îslamê de xeber didin. Weke van sanatçiya Weke va sînemaciya, weke va şerqîciya, weke va futbolciya, weke va siyasetmedara, weke van partiyê xeyrî îslamî ku di bin kontrola layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmê de ne. Em çi dikin? Em her tim wan dişopênin, em her tim di televîzyona de wan temaşe dikin, em li filîmê wan a, şerqiyê wan a, qilîbê wan a, Em dişopênin şerqiyê wa filîmê wa em bernadin heta telefonê me tije ne ji şerqiyê wan a heta bi xwe ve herin guhik di guhkê wa de ya di guhê wa de ya û ji xwe re li şerqiyê wan a temaşe dikin. Erê belkî rojekê neçûye cem wî şerqîcî belkî rojekê neçûye cem wa konsera wa sanatçiya wa şerqîciya belkî rojekê neçûye cem wa partiyê siyasî ê xeyrî îslamî Got bin kontrola layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmê de ne. Erê ne çiwe cem wa jî, lê ji bo yî got hej wa dikê dilê wa yî bi wa be ya, ew roja qiyametê ew ê bi wa re heşir bibe. Naxwe hejêkirina me dibê got bi bawermenda re bê, bi ehlê Xuda re bê, bi kesê got di riya Xwedê de ne. Kesê got qanûn û nîzama Xuda qebûl nekin. Henekê xwe bi qanûn û nîzam û sîstema Xwedê bikin. Weke niha dewletê dinyayê hemû, siyasî partiyê dinyayê hemû îslamê şerîet qebûl nakin ji xwe re. Ew çi qebûl dikin? Divê hakimiyet ji milet re bi navê demokrasiyê, bi navê layîqliqê, bi navê komunîzmiyê, bi navê sosyalîzmê, bi navê ateîzmiyê van qanûnê ku însana ji xwe re derxistiye wa ji xwe re diecibênin û ji xwe re dikine rêbaz û li pey wa diçin. Wextê ku em jî hej wa bikin dilê me bi ser wa bibe, em jî hevalê wê şirka wan in, hevalê wê gunhê wan in, hevalê wê rêçika wan in. Divê ku em hej wa nekin û em têkilî û eleqeyê xwe bi wana re çênekin. Welew em çiqa neçine nav koma wa jî, neçine nav civata wa jî piştî ku dilê me bi ser wa bibe, dîsa em mesûlê ji wê ne. Dîsa em ê bi wa re heşir bibin, dîsa Em şirîkê wî gunhê wan in. Belê gelî temaşevana bi kurtayî me çend heb hedîsê di derheqê hejêkirinê de me gotin. Me ji vana me hat me fehm kir jî hejêkirina me jî û xeyda me jî em hej hineka bikin dibê ku em ji bo Xwedê hej wa bikin. Em ji hineka adiz bibin bixeydin jî dibê ku em ji bo Xwedê em adiz bibin. Hejêkirina me jî, dostaniya me jî û neyartiya me jî dibê wek ku Xweda û pêxember ji me xwestî bi wî hawayî bê. Heke na em ê bixisirin, em jî em ê şirîkê gunhê wan nebin. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.